Ka tu çawanî tu baş Ama tu sax bî xêr û selam ser serê min hûn xêr hatî. Bêca tu zanî çira dilê min mate va. Te konê xwe daniye wê de ava te tirînî tu vexwî. Erê mehlî ma min tine ji ber vê avê hatî me here ma ji ber çi hatî me. Wane min e heywan e min e zelam malî zelam me ew diye. Wala pî hejikê lû erdê lingî wî wan ye. Ne xwe ye ne xwe dan ez Xwedê şîfayê bide. Mişkestiye sê mişkestiye. Xwedê selamet. Te hatî here Xwedê şewa. Te hemî siqe çû te danî mal. Ay wallah hûn ji xêr û selamet hatî. Bêca rojên te çawa dibore xweşî ne xweşî. Xwedê hingî xweşî me nedîtiye rojga me mêkî heta nû. Ba wallah başkî xwe ha em ê çi çi em ê sê saeta rê ve çi heta em kî pês. Bêca te ew dît an wî tu dîtî roja tu zev. Dît û boy min ji heta kî û Xwedê xêra boy min ji jî neyne. Amîn ya Rabbî. Bêca ne li dilê te ye. Na wala ne li dilê min e. Em niho çi jî bikin em bijî çi. Tu dîn çi jî kî dê feyde nake. Me em ê xwe hetikînî. Na wala me şeş heft zarok heyî me bîkên heyî me neviyên heyî. Wexta Deynok em em ê do qurtînî. Em ê boyînî çi. Dê feyde. Ez emrê çûyî ew xwe nema ez. Ne boş xwe nema Xwedê roj gez binê çadira de me namire. Walla çengê min tîjî min nikas bide xwe. Xwedê selametiyê bide. Te bêngirişte noe. Wey tu her hebî. Tu xwe kî miletê tu kî eşî. Ez. Ez kendalî me ez bîka Hacî Berfan û. Serçavê min. Serçavê jî ez keça temer û. Bawer bike dema dibêje Hacî Berfa navê xwe dewlemend û pîroz heye. Xwedê Teala cihê bixî cinet. Însan jî gelê değerlî bû gelê baş jî bû. Baş jî dewê xwe spehî bû lê re çipî neketiye. Na walla. Ma ne tu kes cihê bavê xwe nagire. Xwedê xelt girê lê min heye ca nagire. Na walla. Li bi me temaşe bikê biqehirîne az bê çi re te vegot. Borun de bila we bîje. Walla ji xwe ez bîje bizane. De ku Xwedê selametî bide tu tên hûn çi çêkê te ev av birtê? Ez ê avê bezê çoyê çêkem û çoyê ava besta hey çemê karê vexwîm. Me wala me çavê gelê xweş e. Me niho ez cizîrê du şîşe çav vedixwim niho şeş şîşe çav me vê dê vexwe. Heta soyê tu hindî jî vexwe. Ey wala. Gelê sax bê. Kurdê xwe şeref re heye nê xwayîn. Yê xwayîn em selam alî nakî û Xwedê ji yê xwayîn re nerazî bi û Xwedê destê me ve ji tiştkê bînê û lê Xwedê em Tu sax bî û xwatê te tu bînî xêrê xweşî. Xêr û selamet.